Birêz em bêjin ji xwe di rejîma Be'sê de eynê ev zihniyeta Ehmedî Şer'a bû yanî çi Beşar el Esed bi çi Ehmedî Şer'a bi eynê ew zihniyet e. Em bêjin yanî gorî her kes dibîni jî û îro çend roj jî li ser malperên civakî jî gobelav dibin yanî him ji bo em bêjin ya Qesr el Edlî her kes dibêje ji bo nivîsandinekê yanî çi çi heyî hetanî got Adizbûna gelê Kurd em bêjin ew xortên Kurd derdikevin dibêjin ji bo navê Kurdî dênin. Yanî em dixwazin bêjin ev tiştaya zelal bibe. Ne tenê ji bo armakê ku em derdikevin geşedanan em dixwazin ji bo zimanê me û îtîrafkirina wî. Yanî ji bo kesên ku wilo an jî em bêjin ji bo zihniyetê eynî ew zihniyet e. Hûn dixwazin bêjin çi? Yani mamoste ev ê wisa rastî difikirin pir pek difikirin. Yani mijar ne arma ye. Arma îro hat bibe kurdî ya nebe kurdî. Mijar nasname yani binerin ev serê 40 cara tê guhertin ev çima yani hikûmet wê yekê daneyne bê tam ez ê bi kurdî deyîn me û vê krîza yani vê alozî hanê rê li ber bigire. Çima nake? Ê armancê wan jî hene, hedefê wan jî hene, xerabkirine, dixwazin hinekî zextê rêveberiya xwe ser bikin. Dibe zextê li civaka Kurd bikin. Îro ro heger em vê armê qebûl bikin wê sibe gavin jê meztir bavêjine. Yanî mesele cem armê tenê nesekiniyaye. Wê sibe wê gelek tiştên gavên mezin bimeşîne. Ewana dixwazin bêjin Hesekê bi temamî ereb tê de hene ku Kurd tê tune ne tişta ku em vî bajarî bidin. Yanî bi dest wan bê wê hemû tiştî bi erebî deyne. Ê ji bo jî eger çi helwesta me îro di vê arma Dada yanî qasa dad ya mehkema ya me edlî em bêjin koşka dadweriyê çiqas helwesta me xort be em li hemberî wê bisekinin em ê bikaribe rê li ber hemû pîlanên ku hîn ji niha û şûnde wê bi ser Kurdan de bê kirin rê li ber bigirne yanî ji wê jî dibe guhdarê me yanî mesela nexapandine dibe ku hinek kes bêjin fitne tû de ye xerabî tê de ye yanî Kurd ne xwedî me fitne nekiriye. Meşekî meztir nexwastiye, bereks ew hatine li vê dekê dixwazin zimanê me tunyen bikin, ewna dixwazin hatine bi zimanê îngilîzî nivîsandine, gelo kurd bi te re jiyan dike, ma kî îngilîzî vê dekê bi te re jiyan dike yanî ji bo jî ew mijara fitnê digerine, ew dixwazin em teslîm bibin, civaka kurd jî teslîm nabe yanî ev bedelê hatiye dayîn ne ji bo ku em îro teslîm bibin, ji bona ku em bêtir tekoşînekê bikin ji bo ku em vê zimanê xwe biparêzin yanî ev mijar ji armê meztir e, ji tekoşînê meztir e, ev mijar mijara. Hebûn û înkarkirina gelê Kurd e, ji wê zêdetir tune ye yanî. Lê di rojên pêşî de çi li pêşiya we heye birêz Mihemed? Em dixwazin ku em ji we jî nas bikin, ji bo ziman jî em bêjin an jî çi çalakî hebin ji bo her kes jî nas bikin. Hana çalakî me berdewam be yanî çalakî me weke Saziya Zimanê Kurdî wekî ciwanên Kurd wê berdewam be heta dibe helwestekî zelal derkeve. Em jî hûn dizanin em ber bi 15 Gulanê ve derin ew cejna zimanê Kurdî ye çalakiyê me xwepêşandan daxuyanî li ser herêma Rojavayê Kurdistanê bi giştî jî berdewam dibe. Em wekî mamosteyên zimanê Kurdî plana me de heye sibe em pêşiya Koşka Dadwerî a bajarê Hesekê daxuyaniyekê bidin wê yekê şermezar bikin wekî mamoste û xebatkarên zimanê Kurdî yanî û em ê li hemberî vê meselê nesekin yanî heger ana Bêjin mesela ev arma hanê bi zimanê kurdî jî hate nivîsandin ku em ê li mala xwe rûnin na mijara me me got ji armê meztir e mijara me em dixwazin zimanê kurdî weke materyal li herêmên rêveberiya xweser hebe kurd bi zimanê xwe bixwînin di destûra sûrî de bê nivîsandin heta zimanê kurdî destûra sûrî de neyê nivîsandin wê tekoşîn û û xebatê me bê navber wê berdewam bibe yanî tenê di çarçova armekî em tenê kar nakin yanî me mebesta me ne ku em îro tenê vê zimanî li pêşiya xwe li ser di lewhakê bibînin. Na em dixwazin destûrê de ji bo jî kar û xebatên pir mezin ji bo van kara ji bo vê mijarê tê kirin anha û wê xebatê me berdewam bimîne. Em di vê di vê yekê de tenê nasekinin.